Li gor jêdera Sûrî ya mafê mirovan li Sûriyeyê ku rejîma Sûrî hin dever ji gundê Jdêdê li gundewarên Hama topbaran kirina, di encam de du kes hatine kuştin û hejmarek ji birîndaran ketiya. Di heman demê de şer û pevçûn di navbera hêzên rejîma Sûrî û çekdarên alîngirên wê ji aliyekî û ketîbeyên Îslamî û Cebhet El Nesra ji aliyekî din ve li devera Mork çêbûna. Lê ketîbeyên Îslamî rêgireke rejîma Esed ji xwe re xistin armanc li nêzîkî bajarê Miherdê yê ku bêhtirîn neşteciyên wê ji ola Xiristiyanan e. Her ji aliyekî din rejîma Esed bi firokên cengî êrîşek avêtin li ser devera Eqêrbat bê ku tu ziyan bikevin. Li gundewarên Şamê li gor jêdera Sûriya mafê mirovan derbarê şerê ku ji aliyê rejîma Esed ve hatî pêkanîn li devera Xan Şîh di encam de yek ji sivîlan jiyana xwe ji dest daye. Her wiha hêzên Esed li devera Zebdîn li Ğûta Rojhilat hêrîşek asmanî pêk anî, di encam de kuştî û birîndar hene, lê heta niha hejmara wan nehatiye zanîn. Her li gor heman jêderê li parêzgeha Helebê ku şeş kesan jiyana xwe ji dest dane û nêzîkî 24 kes hatine birîndarkirin, di encama topbarankirina rejîma Esed devera Heyil Meadî bi bermîlên teqîner, tê zanîn ku hejmara wan kuştiyan ber û zêdebûnê ve diçe li wê deverê. Ji aliyekî din ve şer û pevçûn di navbera rejîma Esed bi piştgiriya hêzên berevaniya niştîmanî û Lîwa El Quds el Filistînî û çekdarên Hizbullaha Lubnanê ji aliyekî û Ketîbeyên Îslamî û Cebhet Ansaruddîn ji aliyekî din ve li derdora liqê mixaberatên asmanî li devera Cemiyet Zehra çêbûna bê ku hejmara kuştî û birîndaran bê naskirin. Edle Ehmed, Programa Ark.